Gihiştine vê derê. Xwe bi xêr be, serçava Seyda. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Mamosta baş. Xwe bi xêr be Seyda. Selam aleyküm. Xwe bi xêr be. Kurdistan avadan inşallah. مدرسة حديث مدرسة دعاة وأنا جاهون كده هول قاعي دراسة غيره حتى ترتيب كرت مدة زور تقريبا مهك زيادة بيتشوتها. باش inşallah. لێرە هاتینە لەگەڵ جەوەکەی و لەگە حاڵی کوردستان. بس خلقی کودن مامۆستا؟ جامعه کوه بس از خو خلکی آکرمه. ئەکرێ. والله ئوستاذ گیان تەبعەن هەموومان مکەلەفین کە خزمەتی ئەو دینە بکەین ئەو بکەین تمالا من نەتوانم لە بابە سیاسەوە سیاسەتەوە ئەو نەزاحەی بینم کە بتوانم خزمەتی ئەو دینە بکەم احتمال دەتوانم لە ڕێک ڕێکخراوێک لە ڕێی مەدرەسەیەک ئەمە خزمەت بکەم وڵانە ئیسلامیەکان حتی ئەگەر شخصیاتێک بی داعیەکی بی مامۆستایەکی بەڕێزیش بی ئەگەر بێت و مقابلی خۆی مەدح کرد مقابلی خۆی بە گەورە تەمەشا کرد مقابلی خۆی جوان تەمەشا کرد حتما ئەویش جوانی دەبین و ئەویش بەڕێکی دەبینی. لازمە ئەم بشغلن ji bo İslamê bişuxulin. Yek kêmasiyê me heye li dor dinyayê li ji Endonezya bigire heta Balkan, Ewropa, ji Rusya bigire heta Cenûbê Afrika Müslüman dişuxulin. Hene ku bişuxulin. Were karê wan nabe yek. Herkes ji xwe re dişuxule, di mintiqê xwe de dişuxule û derdê me were yek e. Yani em herkes bi mintiqê xwe de bişuxule ku em bibin yek bi hev re dest bidin hev wê karê me mezin bibe. Neş li mintiqê xwe li heremê xwe de bibîne. Herkes li memleketê xwe dişuxule. Tada û zehmetî dibîne û bedel didin tên kuştin, şehîd dibin, dikevin zîndana. Ew dawe li wir derê berê geş dibe, were feydeya wan nagihîje cîkî dinê. Ji bo ku destê wan nagihîjin hev. Armancê me yek jî ev e ku em tên û çişin û li dinyayê digerin. Em dibên erê Müslüman dilxwaz İslamê zehf in. Dişuxulin herkes mintiqê xwe dişuxulin. Hinkî çiwan ku got bi siyasetê kar dikin, hinkî bi ilmê kar dikin, hinkî bi seqafî kar dikin. Li cihê xwe hizmetê İslamê kî xweşî didin. Feydê wan nagihîje cihê dîne. Li cihê wî dibîne. Ji bo ku feyde zêde bibe û karê ku em dibêjin ummet jê istifade bike, gele alîkarî hev jî bikin. Em herin werin, hev naz bikin, kêmasiya xwe hev bibînin, tiştê ku em ji hev qend û ciwan dibînin, em wan teqlîd bikin, bînin memleketê xwe jî wan jî dirûst bikin. İnşallah wextê ku lazim bû em bi hev re derkevin, aynî gotinê xwe bêjin, aynî qise bikin li dinyayê ku bibînin ummet yek e. Derdê wan yek e û piştê hev jî didin, piştê hev dibînin, hev destek dikin. İnşallah em dibên wê xurttir bibe ev ummet ku ji hev perçe bûne û ji hev ketine û vêge silahê xwe bere hev din li hev dixin. İnşallah bûya wê rabe şuxul lazim e, bê şuxul çênabe were gele Müslüman xwe bigihîjin hev. Hev bigirin û bi wîya wê bişuxulin. İnşallah em umîdwar in pêşerojê dinyayê de İslam wê xurttir bibe, wê zêdetir bibe û em ev tade û zehmetiyê ku ummet dibînin İnşallah ji holê re bin. Herbê cihanê ewil 1910 û 14 û heta işte hicdan devam kir. Bi vê yekê netîce da ku ummetê İslamê ji hev berabera bûn, ji hev qetiyan. İnşallah em vêge di wî halê de ku dise cîhan hê şeklekî nû digire. Yani em bên inşallah ev şeklê hanê bi rengê İslamê inşallah bigihîjin hev. Çünkü ew cihanê herbê ewil sebebê herbê belkî ji bo ku ummet ji hev berçekin, yekîtiyê ummetê belav bikin, belkî berê xwe dan alemê İslamê. İnşallah em dibên em umîdwar in. Ku ev ev okê rewşê cîhanê ku vêga berdewam e bi vî şeklê netîce bide ummetê Îslamê piştî bibin yek. Çimkî ew dibînin êdî ev hizbê piçûk û mezin tev dibînin ku derdê Ewropa, derdê Amerîka, derdê kufrê tev ev e ku Îslam ji ortê rabin. Îslam rakin yanî Îslam nebe quwet. Yek fikir bike însanê ku fikir wê bibîne yanî madem ev kufir dijmanê me naxwazin ku em bibin yek. Demekî xêr di vir de ye gele em bibin yek. Dijminê miro wextê ku tiştêk bixwaze demekî ji me re jî ne baş e. Yanî gele em vî fikirê bikin. Înca fikrê Elmanî ketine navberê me. Bi wekê destê pkk û yê me înê wî ketine nav umetê Îslamê bi vî ewkê dixin nav umetê Îslamê baxusûs nav Kurda dibê nişte Îslam Kurdan bi vî awê bin destî xistiye. Ev bi ewkek îngilîzî ye bi oyînê îngilîzî ve çend sala çend sed sala bi vî awê dixwazin vî rûnînin nav umetê Îslamê û nav Kurdan. Înca ev jî yek mesuliyetê me ye ku em vî nîşan bidin ew ne dostê me ne, tiştê ku ew dibêjin ji me re ne baş e û tiştê ku ew naxwazin gele em wî bînin ziman û em wî bêjin û baxusûs ewkê Kurd, alimê Kurd û Kurdistan bizanibe yekîtiyê di Îslamê de ye, mezinayê di Îslamiyê de ye û xilasbûn jî di Îslamê de ye. Em vî ji herêmê xwe de bidin gotin, bidin zanîn înşallah wê pêşerojê me wê xweş derbas bibe û umet jî bikine. Kurd di di meqerê umetê de ne, di merkezê wa de ne. Bê bê Kurdan ev hal nabe. Gelek Kurd ewil xwe bigihîjin hev ser Îslamê bibe yek û bayraqê Îslamê bikişîne ku ev qewmê dorwî jî ku vê gelê hukm hukm dikin înşallah bidin peyî weke Selahaddîn em dîsa jî Îslam alê Îslamê bilind bikin û bibijîn yek umet ji vê nexweşiyê xilas bin înşallah. Hemû qe'ey tedrîsê ne me? Qe'ey tedrîsê. Feqet ji bo zilam a tezî heye. Mektebekî mutewasi'î xir dîrokanê. Zeka vesîle xêre. Ala inna quwwete er-remî. Amîn înşallah. Gelek bequwet e li şubuhat ser hedîthê. Kitaba kî dîye li 5 mucelled ema telxîs kir, kirdine yek mucelled. Ew li xwarê me hene duyay me bo înşallah tertîb dekeyn. و کتبی تریشە لەسەر مناهج المحدثین، جرح و تعدیل، دراسی اسانید، تخریج، ئەو مەنهەجانە ان شاء اللە هەموو یەکێ نوسخەیەک بۆم بفرێ دەکەم. گەلەک بەخێر بێن زۆر زۆر خۆشحاڵم سەلامەتی یاڕەبی گەلەک بەخێر بێن.